Îsal xema va ket me rê da. Ez hatime warê kal bava. Burcê pîroz li ser va mila. Her tim çêkim li van bernama. Daxwaziya milet ji min her gava. Ew e temaşeke warê kal bava. Ax warê me çawarê me, warê kal û bavê me, tu şîrinî tim ber dilê me, warê kal û bavê me, tu şîrinî tim ber dilê me, warê kal û bavê me. Ez hatime vî welatî, lêkolînkim ji vî miletî, bidim ber xaça û banî, nêta dilê xwe bîn me sêrî, cî û warê me ziyaretî, eyan kim ser laliş tîvî. Payîz e. Piştî çend meha bi xwestina temaşavana bi xem û xeyala ve dîsa û dîsa em ketine rê de diçin serheda Îranê ber bi warê kal û bava ku şikil kin dîsa wan belgefîlma Raberî temaşavana kin ew dîroka me ye hezaran sala. Çend mehe berê ku cara ewil me berê xwe da vê dewletê, tevî xêrxwaz û xizmetkaran me ji paytexta Îranê ji şeherê Têhranê me dest bernama xwe kir, Lêkolîna kir û me berê xwe da gele herêma bajar û gunda ew cî û meskenê kal û bava. Em çûne Tewrêzê, Urmiyê, Kela Dimdimê, şeherê Xoyê, Hemedanê û Makiyê, em çûne Borelanê ber çemê Erez, Ji Kirê Girîdaxê girtî heta Kermeşayê em çûne şeherê Sineyê, Tûşamiyê, Hemedanê me lêkolîn kirin ji dîrokê belgefîlm hatin şikilkirinê ku bikeve nava belgê dîrokê. Taybet em razîbûna xwe didine wê cimetê ku dergê xwe ber me vekirin bûne alîkariya vê bernamê. Bimînin tevî Laliş TV em dîsa dest bernama xwe warê kal û bava dikin. Roja exîr gelî temaşevanê Laliş TV, temaşevanê hêja û delal, em vê gavê li dewleta Îranê ne. Piştî çend meha me got em dîsa dubare bên vira şikil kin bernama gele cî hene dîsa ku em şikil kin raberî wekin gelî temaşevanê hêja. Vê gavê em dewleta Îranê ne aliyê Serhedê. Herêma Makiyê nêzikî nêzîkî Bazirganê, nêzîkî hidûdê dewleta Tirkiyeyê ye. Piş min cotê Girîdaxa kifş dikin û bi xwestina temaşevana, bi xwestina miletê me ku dîsa em cî wara bigerin her çarşem bernama şikil kin raberî temaşevanê xwe kin û ez her tim jî hazir im xizmeta miletê xwe de bim bira milet jî xweş helal be em îro ça dibê aliyê Laliş TV de aliyê Neynîka Êzdîxanê de em vir hazir in bernama warê kal û bava em pêşberî we ne gelî temaşevanê hêja. Bimînin tevî me, em ê berê xwe bidine wan cî û wara ku derê ku sedsal berê gelek sal pêş de Êzdîxane vir jiyana xwe derbas kirine û kurmancê vir jî gelekî bi dilgelmî min qebûl dikin û sa behsa kal û bava dikin, cî û warê kal û bava dikin. Kamêravanê me Birêz Mehmet Avreşte vê gavê me şikil dike, em razîbûna xwe dine wî camêrî. Isa jî birêz Tahir Agur, Elî Qiral ku ew camêrana bûne sebeb me xwe wan camêra girt û em çe me pêş de jî. Em mêvanê wan bûn û vê gavê dîsa jî ew me teklîf kirin em mêvanê wan in. Wisa jî em ê gele gunda warê kal û bava bigerin. Bernama raberî wekin gelî temaşevanê hêja bimînin tevî me. Em ê vê gavê berê xwe bidine wan cî û wara. Rostemê Şêko mala we ava We me eyan kir varê kalbava Borcekî pîroz we hilda ser xwe Berê xwe didî varê kalkê xwe Çazarê sêwî hiviyadê bava Gazî me dike warê kalbava Xewnê çeva da me bûye hesret Derdê dinyayê gişt para me ket Miletê bêwar dewleta bêxway Eva sedsal e lê nebûne xway Gavê hûn dikin sef dilê me tê Hûn guhdar dikin dengê ci me tê. Hûn zanin milet çi ji we dixwaze Dibînin birîna milet kem teze Milet bê sînor qîmetê dewe Rehma Xwedê dê û bavê we. Rostemê Şêko mala we ava We me eyan kir varê kalbava Borcekî pîroz we hilda ser xwe Berê xwe didî varê kalkê xwe Çazarê sêwî hiviyadê bava Gazî me dike warê kalbava Xewnên şeva da me bûye hesret Derdê dinyayê gişt para me ket. Miletê bêwar dewleta bêxway Eva sedsal e lê nebûne xway Gavên hûn dikin zef dilê me tê Hûn guhdar dikin dengê ci me tê Hûn zanin milet çi ji we dixwaze Divînin birîna milet kem teze Milet bê sînor qîmetê dewe Rehma Xwedê dê û bavê we. Belê gelî temaşavana vê gavê em ber geliyê Sîra sekinî ne. Wisa jî mêvanê bernama Warê Kal û Bava îro mêvanekî delal e ku gel cara kêleka me bernama Warê Kal û Bava hazir bûye. Birêz Evdilbarî em dibêjin tu xêr hatî bernama Warê Kal û Bava birê min tu bûyî hevalê bernama me. Îro kerema xwe temaşevan me temaşe dikin tehvekî behsa van cî û wara bikire kerem. Ez jî xêrhatina te te re xêrhatina te dibêjim li welatê Rûsyayê heta nêvira li. Bernama pîroz û bimbarek a Laliş TV re. Her wiha vî gelî re dibêjin gelgê sîra. Wê bintarê jî germa bi heye. Li qedîmê qedîm de ewa cihê koçberin tê de koç dihatin diçûn. Her niha jî tên diçin. Çayê Morseyê hanê ye. Çayê bilindê hanê ey spî. Ewa Coka niha jî berê de ku me gava dinê got ew cihê koça bû koç tê diçûn niha jî tê de koç diçin. Ev rêya qedîmî rêya qedîmî nîne. Rêya qedîmî wira de berê êzdî û kurmanc te hev morsê de bejê dûn çûne şeher xar û tişt mişt dikerîn. Erê yanî malî makiyê. Diçûne makiyê erê. Coka dinê ku ew rêya daha wextî deve meve ku qet bûn niha pê erebe û pê maşîna niha pê saypa maypa dibin bira Zozanê Celal ya vî aliyê çi mesela Gola Xanê heye, Dûmaliyê heye, te re bêjim Kevrê Spî heye, aliyê Zozanê Nado heye, Qado hene çi ez pak nas nakim. Ku me eva derê ji ku got eva derê geliyê Sîra ye, coka di jîrê Germav heye. Eva gundê hanî ji ku dibînîn ewa jî ew ke ew jî Şêx Esker e. Mala te ava. Ez qurbana te. Gelek gelek birê xwe razî ne. Gelî temaşevan hêja birêz Evdilbarî dengbêj e ji xaxê vê herêmê. Gelek nas dikin vê herêmê ça dengbêj û bernameyê me de jî bernameyê çûyî de jî dengbêj Evdilbarî deketiye ser ekranê we gelî temaşevana. Hema ber Geliyê Sîra em ê hêvî bikin ku kulameke xweş pêşkêşî temaşevanan ke, wisa jî dîsa jî em ê berê xwe bidine aliyê warê Kal û Bava Çatego, gundê Şêx Sila Jor, gundê Şêx Sila Jêr, Geliyê Şêx û Bekir. Vê havînê em bûn gundê Cebeliyê hemû ku me şikil kiriye. Lê belê em ê dîsa biqesidin wan mila û em ê hêvî bikin Evdilbarî Dengbêj kulameke xwe pêşkêşî weke gelî temaşevanan. Spas. Ax Warî nar hey nar hey nar hey nar hey nar Dînê nar Eyşa wanê. Weyla bê piçûke bi xalê dînê bi nîşanê. Ne ez ê li pey dadgeriya me du me avînê ersê me dînê zivistanê. Memikê te sor bûne mînanî sêvê armakiya porteqalê dortyolê henarê bê lecûkê min got xurmekê li xurmê dînê vê Îranê wey nar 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 gidî lê gidî nar Eyşanê. Canê canê. Nar Eyşanê bê barey malê me bar ke lê çûn zozawanayî. Bezê mala Eyşane Elî Begê girane ji germê dînê hatî danay. Bira xwazi xêra Xwedê re bima qaşa gustîlekê bikete me li ser tilî bêçê dînê van hoza wanayî. Gava dil heval bin bê rebîya biçûçkin bira bira Xwedê neyne serê ti gawira hawir rebî lê van bisilma wanayî. Wey nar wey nar wey nar wey nar wey nar wey nar. Wey nar gidî lê gidî nar Eyşanê. Wey saeta te xweş birê min. Gelî temaşevana ka em berê xwe bidine dîsa warê kal û bava em dijin mala te ava Evdilbarî kerem ke em berê xwe bidine cî û meskena. Belê gelî temaşevanê hêja em ji geliyê Sîra me berê xwe da em hatim ber pêşberî çiyayê Morsê pişt me çiyayê Morsê ye ûsa dûr va jî kifşe çiyayê Girîdaxê dûr va kifşe tevî Evdilbariyê bira em hatin Evdilbarî xwe xwe gele sala vî gundî da jiyana xwe derbas kiriye pişt me gundek heye ka bira Evdilkerîm navê gundê xwe bêje kerem ke birê. Berê min gava dinî jî ku eva gundê hanê bin wî çayê Morsê de gundê Evdilet digotnê berê gotina devê Kalbava ye gundê Êzdiya bûye. 100 sal berê ew gundê Êzdiya be gundê Evdile. Gundê Evdile gundê Êzdiya. Niha ew gunda nemaye. Ew gunda niha kevrî jî nema ku me bizan berê ev gund me yan mal mal tê de hebûye. Xaniyê berê jî piçûk daha malûm nake ku meselan tişterî bûye. Ew gundê Êzdiya ye. Vê piştê jî Cebelî heye. Cebelî jî vê korê de ne. Ew jî gundê Êzdiya ye. Gundekî Êzdiya jî cokedinê pişt gundê Qizil Sûrî de ne. Wê em ku qismet be me her em ê bibînin. Ew ew ku xîmîmê kifş dike me ev dizane ku gund bûye. Navê gundî çi be gelo? Ez navê gundî min nebihîstî ema me herfê bi gotina devê mezin a min bihîst ku ew gunda gundê me re krîptoya avêtine ser hev, qîrşa re hev şîrket kirine. Êzdî bûne belê. Ser hev de çûne hatine xêşeran qilent ne hev de bûye. Te ku navê gundê we çi bû? Qizil Sûr. Berê wî gundî de Êzdî mane gelo? Xwedê ez ew gunda eslê gundê me nebûye. Gundê me li em wextê em yê geliyê Zîlan em hatine îcar nizam daha ew gunda yê Tila bûye yê Êzdiya bûye ez ê deqîq nizanim. Nêzîkî gundê Cebelî ye. Nêzîkî gundê Cebelî ye belê. Çimku gotina Apê Kerem ji gundê Qamişliyê. Belê. Keremê Apê Yusuf ew gilî dikir ku Cebelî gundê me biye, gundê Kal û Bava. Kêleka gundê Cebelî jî gundê Êzdiya hebûne. Çate got gundê Evdile gelî temaşevana ew çiyayê Morsê ye, kêlekê çiyayê Girîdaxê me got dûr vak kifş dike neçê wî. Binpiya çiyayê Morsê ça birê me got ew gund îda tine gundê Evdile hevek wê da jî gundê Cebelî. Lê belê em çend mehe pêş de wî gundî em mêvan bûn me bernameyê şikil kir. Niha wî gundî de miletê Azêr dijîn. Miletê Azerî ne belê. Digu niha vê gavê em dibêjin Ceberlû hêna hêna Êzdiya de wî çaxî Cebelî bûye vê gavê dibêjin Ceberlû. Lê wana tenê karî dewsa mexberê Êzdiya nîşan vekin. Niha ew gundê Êzdiya ku tu dibêjî dewsa mexbera jî qenayê kişê gelo? Dewsa mexbera Morsê de heye çima Morsê de dewsa mexberê eka milyo bol heye. E na ew gundê Evdile. Gundê Evdile gundê Evdile rêya min neketî. Ema vî alî wî destê pişt Qizil Sûrî alî Cebardî wî datir ema mexber hene. Gundê Evdile nemaye. Gundê Evdile neçûme wî alî. Gundê Evdile rêya min neketî. Ema nas dikim dem feqet em. Ew gund nemaye niha. Ew gund nemaye na. Şa jî mesela mexber hebin, merzel hebin em nizanin. Na Ermenistanê jî gelek gund berê hebûne niha tine ne. Ji wan gundan mesele gundê Keleş Begê. Gelek gund alî Wanê ez çûm gundê Şanglava ew jî gundê Êzdiya bûye lê belê tenê dewsa mala yanî dewsa xaniyê kem dihat nekişe ew gundî de nemabû. Isa jî gelî temaşevana vira serheda Îranê çabirê me got gelek gund hebûne ku navê gavê tine ne ji wan gunda jî yek gundê Evdile bûye. Ku em berê xwe bidine gundê Qizil Sûrê bimînin tevî me gelî temaşevanê hêja. Gundo gundo lo. Gelî temaşevanê hêja em hatin gihîştine gundê Qizilsûrê li nehiya Qeleniyê Çaldêran, Qelenî ew yek e. Em hatin gihîştine nehiya Çaldêranê me gele cara navê Çaldêran, Qeleniyê me bihîstibû apo û em hatin gihîştine gundê we, gundê Qizilsûr. Apo kerem ke xwe bide naskirinê, behsa gundê xwe bike, wan cî û wara bike û gelî temaşevanê ez bêjim Evdilbarî hevalê me, hevalê bernama me Apê Fetla Xaxa xalê Evdilbarî ye. Em dijin apo te xêr hatî bernama warê kal bava. Razî be teşekkür dikim rehma li bavê te be. Eva qasû berê de gundê me qedîm e. Eva gunda. Berê eva gunda berê qedîm e yê Ermenistanê bîye. Qedîm. Navî mesela em tê donin. Em bêjin rayetê tê de dikin, em tê de mesela heyîn xwe dikin, em tê de zînegonêxiyê dikin. Em niha bira de xulase zaf sakin in. Em Apo behsa Êzdiya, cî û warê Êzdiya, navê gundê Êzdiya li vê herêmê alî Qeleniyê gelo kîjan gund bûne we ji mezina ça bîstiye? Evelayî eva gunda bûye, Qizil Sûr bûye. Ev eva gunda jî gundê Êzdiya bûye? Qizil Sûr bûye. A. Lê hûn ji ku hatine vira vî gundî? Em ku hatine vî gundî Ermenistan vira deketine. Na, hûn ji kîjan gundî derbazî vî gundî Em ji Tirko hatine vira. Hûn ji Tirkiyeyê hatine vira? Em ji Tirkiyeyê hatine. Qadîndan berê kal bavê me Tirkiyeyê hatine ha. Kal bavê me Tirkiyeyê hatine vira, hatine Qizilsûrê. Yanî piştî deketina Êzdiya Ermeniya vira ku deketine, hûn hatine vira? Belê em hatine. Ê kal bavê we digotin ke ev gund gundê Êzdiya bûye? Belê, belê. Belê digot eva gundê Êzdiya bûye. Niha em bêjin eva gunda tenê nîne ku. Niha Cebariya gundê Êzdiya. Cebelî rast e. Belê, Sefo ye, Ablax e, gundekî Xeraba Bira heye, navî deqîq nizanim. Gundê Evdile got. Gundê Evdile yek. Niha van gundana kişî Ermenistanê bûne, Kurdan. Qedîmden Ermenistan tê de bûne. Paşê piştî mesela ku bûye Evdilbarî got gundê Evdile, got ev gunda berê gundê Êzdiya bûye lê vê gavê ew gund nemaye tine. Te ça got gundê Evdile ew berê Êzdî mane wî gundî da? Belê, berê Êzdî vira de mane, belê. Niha ewa gunda berê qedîmden, niha du derwazeyî hebûne qedîm, ta ku Êzdî tê de bûne. Derwazek vî aliyê aliyê jêrîn de bûye, derwazekî vî aliyê dora wî giş sûrkirî bûye. Dora vî gundî giş sûrkirî bûye? Dora vî gundî kullen sûrkirî bûye. Derbeze hebûne. Feqet derwaze bûne, du derwaze bûne. Kullen dûroy sûrkirî bûye. Em qedîm de me re dihan de mesela em dûroy kullen sûrkirî bûye çaxê Ermeniya. Niha em hatine tê sakin bûne. Apo ev der jî tê hesabê Serhed rast e? Belê. Serheda Îranê. Serheda Îranê de bedar Serheda Îranê. Çiyayê Morsê Evdilbarî got ku dibêjin Morsa Êzdiya. Belê. Morsa Êzdiya viyê ne. Ha kullen Morsa ha Êzdiya. Morsa Êzdiya ne. Cara Morsak bira bê kelekê hem de gundê Morsa Êzdiya. Morsa Êzdiya. Belê. Saeta te xweş. Apo zivistana vira sar ez. Xwedî zivistana vira zaf serd e ha. Sert e ne? Belk sert e. Zivistana vira zîndeganiya vira hinek ha zivistanê mişkul e, biharê xweş e. Biharê nav gul sosin e meriv keyf dike ku bimîne. Zaf xweş e. Ema Apo niha vira cî war hene ku dibêjin, tu ça dibêjî Morsa Êzdiya navê çiya ne? Belê zaf navê çiya. Dîsa newal çiya mesela ser navê Êzdiya qet çi hene dîsa? Xwedî ji wan senedana niha navê wan a mesela bêjin dibê qorix. Qorix niha gund çîmenekî mezin e, zaf muhim e. Em bêjin dibê Elî Hurrim. Elî Hurrim çîmenekî zaf muhim î, zaf mezin e. Elî kê bûye gelo? Ev yê bûye. Elî kê bûye gel nedigot. Elî xulase nizam da kîjan bûye, Elî Hurrim dibêjin navî ser e Elî Hurrim. Elî Hurrim. Mors, Morsa Alblaxê. Evan gundana temam kullan niha em dizanin. Apo qebîla we kîjan bû berek yanî eşîra we? Eşîra me berê gotina kal baba em birûkî ne. Birûkî ne. Birûkî ne. Wek gotina kal bava birûkî ne. Nava birûka de jî bav hene. Çend bav in? Werde ez deqîq nizanim ema birûkî ne de nizanim xulasa. Axayê axayê eşîra birûka gelo kê bûye? Xwedê ez ey deqîq nizanim. Apo bibîne vira em bêjin Wê rojê jî bername da min pirs da, min got gelo dawetê berê hemûka qelen hebûne. Niha jî qelen hene ya na? Hêna daweta we bû. Qelen hebû? Niha qelen berê hebû. Berê hebû niha qelen tune. Niha cihêz e. Niha mesela em herin destê qîzekî bigirin cihêz e. Cihêz didin. Niha bibîne qelenê daweta we hebû gelo wî çaxî zêr didan, pez didan, çav. Wî çaxî pez didan. Mesela 100 pez didan, 50 pez didan, 60 pez didan. Qelenê daweta we çi qas bû? Qelenê daweta me 50 kavir bû. 50 kavir. Ha kavir bûn ha. Îja wî çaxî dawetê de tu çûyî pey amojna min? Belê. Tu çûyî pey bûkê? Na wele wî çaxî min neçû. Wî çaxî edeb hebû em neçûn. Niha hinek. Niha diçin hemû. Erê niha mesela çin destê bûkê digirin tînin hinek dibe bêedebî. Erê. Apo Evdilbarî xarziyê te dengbêjîke xweş balû ye. Cem te dengbêjî tune tişekî. Xwê zehf dengbêjekî zehf Erê. temîz e. Kulam cem te dengbêjî heye apo? Cem min? Kulam hene cem te, kulam qe dibêjî? Na werde nizanim. Ez kulamo nizanim. Ez kulan nizanim ha. Apo niha he Laliş TV niha ser YouTube'a Înternetê de YouTube de he kanala Laliş TV. Bernama me bi navê Warê Kal Bava. Aliyê serheda Tirkiye jî ez gelek cara çûme. Eva cara de çeme pêş de jî ez hatime serheda Îranê. Gundê Cebelî ez hatibûm. Îca dîsa ha gund hebûn me got em bên şikil kin. Çend sal pêş de çûme aliyê Iraqê jî Şengalê aliyê Lalişê me bername şikil kirin. Ez çi dixwazim bêjim Dîroka veşartî ku hela bine gundê Qizilqûl min nebihîstibû. Te goyekî ev gund berê vî gundî de jî êzdî mane. Ew dîroka veşartî em dixwazin dexne meydanê bi bernama warê kal û bava milet temaşe ke. Belê berê eva dera sed mal, 150 mal bû. Qizilsûr ha. 150 mal bû yanê zîndeganî wî zaf xweş bû. Çûnhatina wî zaf xweş bû. Em bêjin bera wî oda dibûn, diçûn avseqera kelîme digotin, me ji kelîmeyê wana îstifade dikir. Apo gundê Şêx Sila jor, Şêx Sila jêr. Şêx Silê xwe xwe êzdî bûye. Te bîstiye qe ji Me ho bîstiye ema deqîq nas nakim. Me ho Şêx Silê bîstiye ema deqîq nas nakim. Gelek dûr e ji vira gundê Şêx Silê. Belê de ber bol bûne. Ji vira gelek dûr e ew gundê Şêx Silê. Bol dûr e bol. A. Ê pice dûr e. Geliyê Şêx û Bekir te bîstiye apo? Dibêjin Geliyê Şêx û Bekir heye. Nebîstû na Geliyê Şêx û Bekir min nebîstiye. Radyoya Êrîvanê Remetiya Apê Kerem xeber dida. Her êvar bername derdiket radyoyê Apê Kerem Berê xeber me da. zê îstifade dikir. Niha em bêjin televîzyona ne. Em bêjin niha zeft hene. Berê me ji radyo lê îstifade dikirin niha televîzyon milvîzyon re îstifade dikin. Saet qewetê te re dixwazim apo. Te îman axiret bî. Ez gelek şa me dîsa em pêga me vî milî ket me got em şikil kin cî û wara raverî temaşeva kin. Xwedê ji te razî be teşekkür et ku hejin risa me te zehmet kişandiye û ji heta bira tu hatî teşekkür ji te dikim. Zaf zaf teşekkür ji te. Serçava xatirê te. Belê gelî temaşevanê hêja bi gotina apê Fetla îzbat kir ku rastî bi zarê kal û bavê xwe bihîstiye ku ev gund berê Êzdî vî gundî de mane, gundê Qizilsûrê û bi rastî gundekî gelekî kemnar e û em dibînin gelekî em bêjin nava çiya dane eva gunda çapo got zivistana wî jî gelekî sar e û bernama warê kal û bava em dixwazin dîsa mêvan hene em teklîfî bernama warê kal û bava kin gelî temaşevanê hêja bi rastî ku merî dibîne gelekî balkêş e gundekî kemnar e gundekî dîrokî ye em ê hêvî mêvanê bernama warê kal û bava hêvî mêvanî bikin bira kerem ke gotinê xwe hege dengbêjî bal wê he bira Çend kulamê xwe jî pêşkêşî temaşevanê Laliş TV ke. Gelî temaşevanê hêja, bernama Warê Kal û Bava îro em pêşberî we ne, dîsa mêvanê me heye, em dibêjin roja te xêr birê min, tu xêr hatî bernama Warê Kal û Bava, kerem ke xwe bide naskirinê. Ez qurbana te, hûn ser çawa re hatine, ez Mihemed im navê min, xelqê vî gundî me. Îro wa me qatirmîşê bernama xwe dikiye, em zaf pê kêfxweş dibin. Zaf pê şa dibin. Îja em ê war re stranekî bêjin rika şika bi dilê we be. Wey ser çawa. Kerem ke kulameke xweş bêje per em dîsa behsa gund bikin. Temam ser ser o. Hey. Dengê xwe berde. Xê. Bê aqlo neman Hewî nema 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 ey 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 en aqlo neman Canê canê. Hewî nema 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 aqlo neman Birawo eqîza bakire me tu min neke ti gazinda ti xemo ti loma aqlo nema ey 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 en Derdê kotiyê mêrazê bêjim xesyatim way Gediya wî neman Kona şeva berî şevê şeva te bû axlo neman Qedera te nav eşîrê bedenê gonê mala bavê min bû axlo neman De kula Şam Helebê bikeve mala bavê te, çolî çojxê wan a pir û pir gelek ma axlo nema ên. Ew ciyê şevê law me te re soza qewmek dabû, derket me derê malê tûra nebû nexuyabû ewî nema an. Hêsirê min gulî berê fenanê tavî teyroka derbiharê ewrê nîsanê. Li ser sûretê min ê sor gevezda xalî nebû hevî neman. Ez ê bêjim sibê hetanê danê êvarê stiyêm ser siwarê mala bavê min de ke komê li xwar bû. Hevî neman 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 axlo neman. Kuro li lew min e kare ne bare zenda min te re hûr û mircan û karî bare axlo nema ên De min ê ne cot e ne co mal e axlo nema ên Sibê hetanê danê varê stiyê min ê ser swarê mala bavê min da keko mêlo xware xey xey Silamet ya wa. Dengê te dinê mala te ava. Teşekkür. Evdilbarî barkî mervê hev in. Belê em kurap in. Evdilbarî kurapê me ye. Yani dengbêjî nav malbeta we de heye ev dengbêjiya. Belê. Dengbêjî mesen kolkê me wana jî dengbêjî kirine. Îja li wana êrs kiştiye me em jî ema rêya wana didomînin. Lê mira dîroka wan indane be. Saeta we xweş. Radyo Êrêvanê we gudar dikir kulamê klasîk yanî kulamê mêranî qet cem we heye? Em bêjin sindê me gihîştibe wê heddê na lê me bîstibû. Wextekî mesen bavê mana ji xwe pê radolê mesen guhdarî dikirin, radyo Êrîvanê. Ev kirabetê Haco wan kilam digotin. Xwedê rehma Dîsa navê reme miriyê te be. Dîsa navê dengbêjê aliyê radyo Êrîvanê, dengbêjê aliyê Rewanê. Yanî ji radyo Êrîvanê navê kîjan dengbêjî bîra we dane we bîst? Li Şeroyê Biro bû. Viya kilam digo, a kirabetê Haco wan kilam digotin. Eva ez bêjim ev herdana min bîstiye belê. Erê saeta te xweş. Gundê we niha çend mal in? Temamî çend mal in vî gundî de? Gundê me sed mal e. Niha gunda. Wele niha îja maye ser ew koyê de hindek çûne şehera, hindik niha gund mane. Teqrîben 20 malek ha gund ma mane. 20 malek ha gunda heye. Yanî yanî vira cimet çi da mijûl e? Heywan xwayî kirinê ne mijûl e? Heywan xwayî kirinê belê. Heywan e ekine dildin datinin. Başka meselen kişaverzî filanê ek nakin. Vî gundî de niha çend eşîr hene, qebîl hene vî gundî de? Vî gundî de hema eşîrek e, yanî miletê me hemû ki yek in, kurap in. Başka mesela milet nav de tune ne. Eşîra me Birûkî ne. Birûkî ne. Belê. Niha Birûka aliyê Kazaxistanê jî hene mesela aliyê Krasnodarê hene, Rûsyayê gelek hene. Belê. Em bêjin xerîbê we hene, we qe ji kal bavê xwe bîstiye yekî destê we hev qetiye kuraptiya we wî milî mane. Xwedê ez xwe zêde mesen nizanim wê hedê ema ez zanim mesen birûkî sîpkî hene li menteqa Tirko. Sîpkê hene. Belê, birûkê Sîpka hene li Tirkiyeyê de. Ewna mesen kura pê me xwe ne, digihîjne me. Ma başqe jî da milet birûkê hene da. Belê heme cure. Temaşevan temaşevanê Laliş TV bernama bi navê Warê Kal û Bava temaşevan we temaşe dikin. Ka gotinê te, daxwaziyê te tiştek e tu dengê xwe bigînî temaşevanan. Wele temaşevanê hêja hemûk dibêjim ser sera ser çava ra û îro em qatimîşê bernameyê kirine em gelek pê kêfxweş dibin. A ev kulamê han ev dîroka han jî em dibêjin bira kem nebîne. Me ra em heta bi destê me were em ê bidomînin. Wele saxiya we dixwazim. Saeta te xweş. Em ê hêvî bikin kulameke xweş jî tu pêşkêşî temaşevana kî. Temaşevan xerîbê de em gelekî muhtac in ku kulamê berê, kulamê kemnar em raberî temaşevana kin, kerem ke birê. Ekseretî kulamê em ser meqamê mamosta Apê Tahar e, dengbêj Tahar û ez kulamê ya dêjim, mesen başqe dengbêjiya dinê nakim. Kerem ke. Belê. Hey Xey Xezal xezayayayayayl qurban heyran Ez xezal Bê ez narim xezal Xezala min lê Ez ê bêjim gelek gundî derî cînara hûn ê gaz da lo ma li min nekin. Ez ê rabim xwe lawkê xwe bavê ji Lo ez serê ê çiyê kewa min lê. Canê canê. Singo berê kewa min a goza spî dike fenanê berfa qirij daxê. Îro min got tege çi Lo li hêskê ex kewa min lê. Bê oy oy li min yên oy oy Xezala min î oy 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 Tu kewa li ber bêra min î oy oy oy. Xezal xezayayayayay qurban heyran. Hekuro ez ko eçerê Lê ez ne li vir im kubara min lê Gelî temaşevanê ji ege hûn suala li min dikin Ez xerqê qizi sûrê me Lê ez muhacir im kubara min lê. Saet xweş. Ez ê zêrê zerim ketime destê kotiyê namerdê mêra cîgerê me hesine ew lê pas nagire em kewa min lê Ez ê bêm ez birîndar im. Diçime ser doxtor hekîma yek derdê min nizane rojê bi rojê xirabtir im. Qaz gulîlka li pala egir im. Şema moka bostana qirawiya payîzê xabitiyê keko bêlo mebe. Îro min got siwar spî me ew Destê xirabê mêra ez dimirim lê. Dez îro memleketê me digerim. Merivekî mezinî aqilmendê xwe yê xêrê şarz me nabînim. De ez ê derdê dilê rezîl jê re bêjim. Hevala xwe pê bigirim lê. Xey silametiya we temaşevanan. Dengê te dinê mala te ava em gelek gelek birê xwe razî ne bimînî xêr û xweşiyê de saeta te xweş. Qurbana te teşekkür. Gelî temaşevanê hêja em nava gundê Qizilsûrê de ne li Neya Qeleniyê nêzîkî çiyayê Morsa Êzdiya. Gava dinê dîsa mêvanê me hebûn lê dîsa jî mêvan hene em ê teklîfî bernama Warê Kal û Bava bikin. Bimînin tevî me tevî Laliş TV bernama Warê Kal û Bava em pêşberî we ne. Warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Warê kal û bavê me şîrîn e ber dilê me Hatim warê kal bava bawar nakim van çava Daxwaziya miletê me şikil kin van warê me Bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Gelî temaşevana em nava gundê Qizilsûrê de ne, dîsa mêvanê bernama Warê Kal û Bava dîsa mêvanê me hene. Em dibêjin Apê Siltan tu ser çava ratî bernama Warê Kal û Bava kerem ke. Hûn jî ser çava ratine we her kê derê ku memleketê dinyayê de we qedem daniye, zehmet kişandiye hûn hatine deketine gundê Qizilsûrê. Gundê Qizilsûrê zemanê ku me Emrê min 65 sal e. Zemanê ku min ji kar li bava bihîst, ev gundê kêleka me ku navî Cebarlû ye. Gelgêta vî gundî, wî gundî ve gelekî li hev re hebû. Zemanê ku xêrşerek bibiya, mala kalkê min mala Silêman biye. Çûn xwarin vexwarina wana dihatin kalkê min ewna mêvanî dikirin. Hetanî çand sala berî vî çaxî ku fotnamek ji min xwestin, min çû ji qeleniyê derxist. Ew jî qîzapa bavê min bû. Kotika wê ji debariyê de bû, miletê me êzdî wira bûn. Ondan sonra ew resma ku Sûrê digot ya van birayê me yê êzdî, Pir bernameyê wan hebûn. Hetanî vê axiriyê ku em mezin bûn me kulî ew mesaîlê ku resma wan bû, rusûma wan bû, dirûma wan bû, adaba wan bû, ev gunda jî temam bi resma wan a rê diçû. Yanî eva berê van gunda de êzdî mane. Belê. Qeblen jî vira de jî mabûne. Çunku bela bûne çûne gundê axiriyê ku ji êzdî ji vira derketine Cebarî bî axiriya gunda da. Berê gotine Cebelî. Cebelî belê. Berê ku vira bûne îca debas bûne çûne eva gunda ku beriya wan a bi hesabekî kurd bisilmanî ku navê wan hatiye ser evana hela hê vira bû sakin bûne ji vê Cebariyê de. Qizilsûr Evez bûye navê wî, ehaliyê wî kişîne derketine. Niha tu hesab kî ev etrafana temam yêrê ku hene xerabe ne evana cîwarê birayê me yê Êzdî ne. Dîsa çi gund hebûne yekî berê gundê Êzdîya bûne navê wan gunda Navê wan gunda yek eva Axbilax e, yek eva Qizilsûr e, yek jî Axbilaxê Xalit bûye, Axbilaxê Topal bûye, Axbilaxê Ebûbekir bûye. Ondan sonra ev gundekî hanê heye navê dide Beytal. Evana gişk sakinê wana Êzdî bûne. Gundê Evdile jî got hebûye. Gundê Evdile heman navî vê evez bûbû vê axiriyê digotin gundê Evdile. Eslê navî wî Axbilaxa Topal bûye. Hêna Êzdiya de. Hêna Êzdiya de navî Axbilaxa Topal bûye. Vê axiriyê na xerabe ye jê re dijin gundkê Evdile. Û ew gunda nemaye. Ewa gunda nafeqê asara xirabiyê wî hene, velî xalî ye, tişek tune ne. Lê ema Axbulaxa Ebûbekir û Axbulaxê Xalid sakinê wana hene, hem Kurd hem Ecem. Axbulaxa Xalid jî xirabe bûye, ji me vî tayfeyê Qisûsûrê wana de sakin in niha. A bira xwe re bêjim, etraf de jî hebûne, dorberê hebûne, çun menteqe evvel de êzdî bûne. Em bêjin ku me dîtiye na şayet resma me heke kal bavê me jî li geliyê zîla Tirka hatine. Wî zemanî. Piştî fermanê hatine derbas. A, piştî zemanê ku ew herekata ji Tirkiyeyê de emeliyata kasa ser gelê Kurd danîn, ewna koçber bûne hatine valî. Watê ku ev zemana ewna hatine vira, ewna jî bi tertîb berê ku ve çûne kişiyêne Ewropayê. Çûne Ermenistanê, rast e. Ermenistan belê. Gundê Cebeliyê hima binelî Gundiyê me Bereka Beleke rabû. Nîvê Belekerê gundê me ji gundê Cebaliyê ji serheda Îranê çate ku gelekî dûr nîne ji vî gundî rast e. Derbasî aliyê Ermenistanê bûne. Taybet hatina me bûna çi ye ku Dîroka veşartî, dîroka hezara sala, sedsala em dexne meydanê camêrê bîna te divêjin ku gelek gund hene em haj wan gunda tune ne jî navê wan. Îro Xwedê saetê bide te, te got gava dinê apê Fetla jî got û wisa jî birêz birê me Evdilbarî got. Gelekî balkêş e ez guman im ev bernama gelekî wê bi dilê temaşevana be. Her bernamek jî warê kal û bava navekî pîroz e. Em lêkolîna dikin raberî temaşevana dikin abû. Firaz saeta xwe dîsa em bêjin niha eva dikeve aliyê herêma Qeleniyê rast e? Belê. Dîsa çi gund hebûne aliyê Qeleniyê? Meselen bîst got Şêxsila Jor, Şêxsila Jêr yan Geliyê Şêx û Bekir got heye. Te bîstiye? Şêxsila Jorîn, Şêxsila Jêrîn, Qolê Hanê, Kêleka Gola Nawirê. Evana wî qolê Hanê ne. Bi torê kulî kê çi bêje ku vira da misilmanetî berê ku hebiye tune nin. Bi torê kulî hala ew navanê ku niha evez bûne zemanê pêş da birayê me yê êzdî ku tê de rûştibûne ekseriyet evez bûne. Ema ewa ku na muşexes e vê etrafê Qizilsûrê de ku Ermenistan bûye. Cebalû Ermenistan bûye. Qerebaxa je Gole û Mecdûn û Axdûz û Wekîl û Cegenî û Madî û Heramlû û here bigire Texterewan, Şêrik û Bozqele û Çuxurkend û Sêgira û Îsegolk û Taqî û Evana bi bi tertîb hema sa eva silsil meratib ev menteqa gişkî ya êzdiya bûye, tê de rûştî bûne. Wextê ku zeman da wî şeratî vana ra cûr negotiye evana koçber bûne ya liyê Ewropayê çûne debasê Ermenistanê bûne zemanê ku Ûreke Turk wî zemanê ku Kurd sirgûn kirin ji Turka da Fexrî Beg Serokê Tayfê Burukannû çû bû nimayendeyê padşahê Rûs. Mudekî ku wira ma çûn Ferxedîn merfekî zor bûye, serokê Buruka bûye. Wextê ku pê hesî dêna xwe de dubare den ev Kurdana ku sirgûn kiribûn, dêna xwe de hema ew maye ferdek ji wan ferdana çûbû aş. Zemanê ku zivirê hat dêna xwe de giş koçber bûye dokanê evna bi destê zorê rê kirine. Fexrî Beg jî ku nimayendeyê padşahê Rûs bû, çû ew dît. Got dengê xwe neke bêle kar em çarekê bibînin heta dokanê em xwe peyda dikin digihîjin nav milet. Ermenistan wî zemanî de heye. Wira de jî hebûne, Îranê de kişîne çûne nav wana. Ema herekatana me ji mezina bihîstiye hebûye bûye jî, qewimiye jî. Eva herekatan hene. Apê Sultan, çend mehe pêş de ez vira bûm dîsa hatime gundê Cebeliyê, aliyê herêma Makê, aliyê ez bêjim Kermeşayê, gelek cî aliyê Mehebadê, Hemedanê gelek qeza em hazir bûn. Lê me dîsa pê re negihand hem kavra sala jî bimînê bername xilas nabe. Belê. Aliyê vê herêmê çate got navê wan gunda ku da berî êzdî mane. Me got em bên dîsa şikil kin. Payîza derengî ye. Îro mêvanê gundê Qizilsûrê ne, mêvanê we ne û ew navê ku hêjka te got behsa gundê êzdiya 100% ew navana ku te pey hev da ji mezina te bihîstiye ew 100% berê êzdî wan gunda da mane. Belê. Belê ewna temam ew bûne. Çun zemanê ku niha gundê ku navê wan evez dibin. Gund ekseriyet bi wî zemanê ku êzdî tê de bûne her gundek ku navê wan hebûne evana ber esara zorê ber esara ku bîrden evana hatine gundekî ku sakin bibin vî gundî de kesekî ku vira ehlê wî gundî wira de nemaye evana duya kanî xwe bi xwe xwe re nav danîne ser. Eger yek ji wan êzdiyana ku nav de hebûya navê wan gundana resmen wê Bihatan zanînê. Ema koçberî ku çûne ewna ev li ku birdayê de dor û berê ku bihîstine teke teka bîra ewanê mezin de maye heta gihîştiye vî zemanî ku em jî xidmeta we erz dikin. Apê Siltan, beliya te dinê. Laliş TV we bihîstiye ev bernama me warê kal û bava ser ekrana Laliş TV yanê tê weşanê vê gavê Em bêjin YouTube'a Laliş TV heye. Şerê tu zanî niha rewşa dinyayê ne baş e. Hevekî şerê Ûrisê tê tev Ukraynê ye. Ew jî wedekî kin ez guman im wê bê ser rêya rastiyê. Ji bo wê yekê seba çi min got Laliş TV hate dadanê. Lê em guman in pêşerojê de wê dîsa bê weşanê ser ekrana Laliş TV lê vê gavê YouTube heye. We qe Laliş TV bihîstiye yan we temaşe kiriye? Xwedî bihîstanayê ku me bihîstiye belê temaşekirinayê ku ne îmkanata min bi xwe tune ne. Kesî ku min re bigire ez herime mesela mala şexsekî nota te ku nîzîk be veke ez jî dêna xwe bimê belê ew îmkanata ku ez ê bikarime ew dest min naye nikar min nedîtiye min bihîstiye min nedîtiye. Niha Cara ez cara daya têm û gele cara jî mêvanê bernama Warê Kal Bava jî gilî kirine cemaetê ku heta niha bername nehatine çêkirinê mesela aliyê miletê Êzdî de em bên ser ekrana Laliş TV bernama çêkin em nasiya xwe bidine we gilî û gotinê we daxwaziyê we çi hene Ev rast e ûn haj me hebûn lê em haj we tinebûn. Me got em bên ça dibê silavekî bidine we cî wara şikil kin hemûka hirmeta me her dînî ra jî heye. Her kes ser dînê xwe. Lê belê em zaravekî zimanekî jî xever didin ça dibê xûn nabe av. Em hirmetê bidine hev de. Silavekî bidine we. Hatine ser çava ra ewa ku min bîstiye sonda ehlê Êzdî, cemaeta Êzdî û sonda wan a hela miqerm Mis'eb digotin, Mis'eba Reş digotin. Sonda wan a herê axirê ku da miqerrem bû, muhteber bû, digot Mis'eb, wextê ku digot Digotin Mis'eb yanê soza wana xilasî bû da bidûnê çûnê çira ku ji gotina xwe vegeriyana. Ewana me bîst ku belê îtiqata wana wê endazê qevî bû ku bigota Mis'eba reş temam bû. Yan son dixwarin vê rojê kim hebû ew cem ew sonda. Ewa jî hebû zora wê meselê Mis'eba wan son dixwarin. Heta ehlê bisilman jî ku enqeder têkiliya wana çêbûbû ewna jî digotin bis Mis'ab kum rast e. Xwedê saeta te re be. Saeta te jî xweş be. Gelî temaşevanê hêja dîsa bimînin tevî me em razîbûneke mezin didine Apê Siltan saet qewetê we re dixwazin. Bi ser çava re tî ser sera re. Dîsa bernama warê kal û bava em ê we teklîfî bernameyê kin. Saeta we xweş. Bi ser çava re hatî ser sera re hatine we zehmet kişandiye. Ji memleket hala ez nizanim. Hûn Ewropayê hatibin, Îranê hatibin, Rûsyayê hatibin, her kêderê zemanekî îftixara me ew bû ku me xwe nas kir, Radyoya Rewanê, Kirabetê Xaço, Nemîdanem Şeroyê Biro, nizam kê evana em muhtacî û xebera wana bûn, dengî vê wana bûn ku radyoya Rewanê de kulamekî bêje me farsî wî zemanî kesî nizanî, ecemî nizanî, tenha umîda ehlê kurdê vê menteqana radyoya Rewanê bû ku kirabetê xwe ço Şeroyê Biro evanê dinê bol hebûn. Em muhtac bûn ewna ku bistirê em jî got binê hinekî kêfa me xweş be. Saeta xweş a bû. bavê me, şîrîn e ber dilê me. Hatim warê kal bava, bawer nakim van çava. Daxwaziya miletê me, şikil ke van warê me. Bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Gelî temaşavana em vê gavê mala Apê Siltan dane. Bila Xwedê saeteke baş bide Apê Siltan, mirazî malê be. Em razîbûna xwe dine Apê Siltan ku me teklîfî mala xwe kir. Vê gavê gundî der cînar isa malbeta mala Apê Siltan kêleka me hazir in. Ez razîbûneke mezin didime we. Bernama me beşa ewil ku em gundê Qizilsûrê ne li nehiya Morsa Êzdiya nehiya Qeleniyê em vê gavê hazir in. Me dixwest dengbêjiyê jî dengbêjê me birêz Evdilbarî wisa jî birê me Mehmet wê çend stranê xwe pêşkêşî wekin gelî temaşavana û piştî vir em ê dîsa bername şikil kin beşa duda dîsa mala Apê Siltan de em ê sohbetê bikin ji dîrokê lêkolîna bikin ji erf û edetê vir û behsa warê kal û bavê me behsa êzdiya gelo çi bîstine dîsa mêvanê me wê raberî wekin gelî temaşevana lê Beşa ewil îro heta xatir xwastinê bername me jî serevdatî lê me hîvî dengbêjê xwe kir dîsa çend kulama pêşkêşî temaşevak temaşevana kin û em xatir we bixwazin. Ya ewil em dixwazin dengbêjê me Mehmedê bira kerem ke dîsa kulameke xweş pêşkêşî temaşevana ke esa jî mêvanê me kerem ke birê. Yê temam ser çav. Hey. Axê. Xezal xezal ya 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 qurban hayran. Ez xezalê Bê narim xezal xezal ax. Ez ê bêjim gelî gundê derî cenara hûn ê gazdal û malê min nekin. Ez ê rabim xwe lawke xwe bavê ji Helo li serê çê xezala min Singo berê kewmla gozer spî dike fenanê berfa qirij daxî. Îro min got tegê çê Helo li hêskê kewa min lê Bê oyoy li min yên Xezala min Ti gula li ber bêhna min î. Xezal xezal qurban heyran. Hêkura ez ko çerê Lê ez ne li vir im kewa min lê Gelî temaşevanê hêja egew swala li min dikin ez xelqê Qizilsûrê me lê ez muhacir im kubara min lê Ez ê zêrê zerim ketime destê xirabê namerdê mêra cîgerê Mehsin e lê pas nagirê em kewa min lê Ez ê bêm ez birîndar im diçime ser dixtor hekîma yek derdê min nizane rojê bi rojê xirabtir im. Qaz gulîlka li pala gir im. Şema moka bostana qiraviya payîzê xavîtiyeke ku bêlo me be. Îro min got siwar spî me. Destê xirabê mêraz dimirim lê. Ez îro digerim memleketê me merivekî mezinî aqilmendê xwe yê xêrê şarz me nabînim. De ez ê derdê dilê rezîl jê re bêjim. Hevala xwe pê bigirim lê. Silametiya we. Dengî te dinê Mehmet Can wele kubreke xweş. Gelî temaşevana isa jî dîsa hevalê bernama warê kal û bava birêz Evdilbarî îro em hatine gundê Evdilbarî em ji şeherê Urmiyê em çend kîlometr hatin gihîştine vir? Teqrîben 300 kîlometre em hatin, 350 kîlometre. 300 kîlometrê zêdetir em ji Urmiyê em hatin tevî Mehmet Avreşte derhênerê bernama Warê Kal û Bava tevî birêz Evdilbarî em hatin îro ev gundê Evdilbarî de ne ku çend mehe pêş de ez hatim behsa van gunda hate kirinê birê me behsa gundê xwe kir lê eşa me îro bû qismet em hatin îro mala Apê Siltan de em rûniştine tevî mêvana dê û xwişkê me kêleka me rûştine zaf şa me wisa jî em ê dîsa hîvî dengbêjê navdar bikin ku Kulameke xweş ji gundê kal bavê xwe pêşkêşî hemû temaşevanan ke. Kerem ke bêz. Belê ez jî cara ewil de ez xêrhatina te û kekê Mehmet Devraşte dibêjim. Hûn ser serî me ser çavê me re hatine. Ez razîbûna xwe li Apê Siltan dixwazim ku deriyê xwe ser me vekir. Herwiha Apê Paşa birê min ê Hekîm, xwişka Xedîce û xwişka Peyzade, coke kekê Umîd û kekê Ehmed Sidîq, Dengbêj Mihemed, ez xêrhatina wan jî dibêjim. Belê ez eva kilama jiya min bi xwe min teze derxistiye, ez dil heme kilama min nû ye. Yanî bernama warê kal û bava cara ewil tê bêjin. Cara ewil teze bisimle ez dil heme ser bernama kal û bava Laliş TV bêjim. Kerem ke birê. Were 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 Kem gozela me duare Were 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 Kor xezala me duare Were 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 Merhema ser birîna dilê me duare Gelî birana wezê wî ra derdê dilê rezîl bi nimêja sibê ra deketim derê malê Rostem bira derheyatê Min ê bala xwe dike gozela mî wî ra sehera sibê ra şiltavekî daba li bejna balê li serê kavê kanyê tê. Min ê xwe berdida pêşê min got kew gozela min tu çanî. Digot kuro bavê min teqîbata te dike dûrê min keve Xaliqo sebir ke tê. Min got kew gozela min ê tu nêrabe îro loma li derdê dilê rezîl neke ez ê xwe berme Qizil Sûra xwe pan ser ocaxa Şêx Musa Şêx Mistefa ocaxa waliya nevê ziyaretê qîzê wezê tu nefira li berî bedena te nekim lê belkî mala bavê te here ber mîratê. Were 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 kew gozela me duare. Kewga zela min ez ê radibûm sehra sibê re deketim Zozanê Marsê kevrê spî Dînê ber vê gerê li rojhilatê Kekê Rostem min got welatê me Serhed e Nizam bextê min bo ya şansê kew gozala min re Îro bûzxana xwe pa Wey bira sira sartê. Min ê xwe berdida Serhedê Heqeliyê mînanê nêçîrvanê Karxezala sekinêm ji ber kevirê qeleçê min xwe re temaşe dikir. Birekî qîzîbûkê me ji hev re topibûn heyrekî dostê yarê taze girtibûn ji xwe re digotin digotin dikeniyan gelo dikirin van henekayî wey birano van laqidî. Min ê çavê xwe digeran ke gozela min ne nav dabû. Wî çaxî min zanîbû ev tiştek ji nava dilê wey birano min qetî. Mînanî belekê berfê li çiyayê Morsê îro tu bala xwe bidê. Rostem bira germa makuyê ji xwe re lê dixe sira qereniyê ji alîkê wan le xwe re hêdê hêdê dilop dilop rebiyo ji xwe re dihelî. Min ê bala xwe dide ke gozela min wîro ji xwedaya etegê zozanê Morsê ji xwe re sekiniye cî mexelê peskovî ya ji min re digo kuro tu digerê gelekê li van çilo van çiya lo gelo korgeriya li Morsa va êzdî. Min got ke gozela min tu rabe Îro dilê min evdalê xwende ji te re lê û dînê mînanî cûçka vê sibatê. Axê ez ê rabim xwe ber me qizê sûra şewitê ser ocaxa Şêx Musa Şêx Mistefa ocaxa Walyane vê ziyaretê. Ez tu nifira li berî bedena te nekim belkî mala bavê te here dînê lê lê wey teresê ber mîratê. Ay ay. Rostem birazê deketim zozanê Morseyro ger govendê werê tozo Way xaliqo li roja avayî Min ê bala xwe dide birekî qîzî bûke gundê me ji hev re topibûn. Heyrekî ji xwe re dostê yarê teze girtiman ji xwe re digeriye nav gul sozina van qal çîçekayî ser avê van kaniya van delavayî. Min ê çavê xwe digere kew gozela min ev navda bû min bala xwe dide kew gozela min xwe daye etekê zozanê morsê li çiyayê bilind wele bilek lê sirhanê dikişîne li belek çava min got kew gozela min tu rabe bala xwe bide îro orta min û te de çiyayê bilind destê min nagihîje te qîzê min got çiyayê bilind dînê bin de razê. Heyla kew gozela min dilê me ha bi nazeyî û dînê ha bi nazeyî. Ez ê rabim xwe ber me Qizilsûra Xopan ser ocaxa Şêx Mûsa Şêx Mistefa ocaxa Waliyane vê ziyaretê ez ê diakî bixwazim eger duayê min qebûl nebe. Ez ê jor de xwe ber me deşta qorixê dakevim geliyê gomê. Dînê nava dara dar mirazeyî. Ez ê ji xwe re darekî biçirim bînim ser diyarê hewşa me de biçikînim belkî ji qabilê dêrê sê gunda de yekî mînanî Rostem îro li Laliştîviyê were ji kêleka min rûnê. Bira evê kilama min têqe dîrokbêje îro dengbêj Evdilbarê berxê mala Şamilê û îro Ji qabilê dêrê sê gunda de li dinyayê de wî wayê bê mirazey. Ay. Selamet ya qurbana te. Mala te ava saet xweş birê min. Erê. Îstirîşe hebû. Eva kilama jî teze min nû çêkiye min bi xwe çêkiye eva teqrîben hefteyek heye. Heft rojek hem çêkiye. Mala te ava be, pîroz be birê min. Gelekî kulameke xweş bû, ez guman im bi dilê temaşevana ye jî. Dengbêjê me Mehmedê bira kerem ke dîsa kulameke xweş pêşkêşî temaşevana ke, esa jî mêvanê me kerem ke birê min. Hey Axê Were dewrane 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 Keko min got çi mijelo çi morane çi terzelo çi talane Cabirxanê Edoyê Hesen Axa Îkîmcî lo can fedayî Hewara me jorê ma mîrê mîra jêrê Edoyê Hesen Axayî Kela deştê sarê kundo bavê Silêman. Bê axa wa şerek li me çêbû şevitiya gamêşvanê lo deviya û avê. Bê eskerê zarisê padişahê Heyderiyê derketî qolê Patnosê donze bira lo xwedanay avê. Faris kire gazî digo ev lê îsîwnê lew çê bi çê bixebitin em ê bikujin Uskê Bozo Musayê Zoran laş û cinazê van xaşmê ra bidin be tîra tawavê. Were dewrane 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 Keko min got çi mijelo çi morayî aneyî Wêla wêla qîzan bi kalo ji neviyayî aneyî Cabirxanê Edoyê Hesen Axa îkîmcî can fedayî aneyî Hewara me jorê ma mîrê mîra jêrê Edoyê Hesen Axa Kela deştê sarê kundo bavê Silêman aneyî. Bê axa we şerek li me çêbû şevitiya gamêşvanê lo bikere. Eskerê zarisê padişahê deriyê derketî qolê Patosê donzde bira lo can heft rey. Medî Faris kire gazî digo ev lê îsîwnê lew çê bi çê bixebitin em ê bikujin Uskê Bûzo Musayê Zoran lew ra bi rê kevin lo rêya me dire. Bêje hewarî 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 hewayî warî Îro min gal ezmana lo agir bayî warî Orta zarisê padişahê Heyderî Edoyê Hesen Axa resmen lo lo bûne ya warî Xê Hey xê Silametî. Saete xweş dengî te dinê Mehmet can wele kubreke xweş kulameke balkêş ji dîrokê te pêşkêş kir mala te ava. Belê gelî temaşevana em saet qewtê dixwazin dengbêjê xwe re dengî we dinê isa jî saet qewtê dixwazin Mêvanê bernama warê kal û bava ra sa jî hemû temaşewana ra. Vê gavê em warê kal û bava ne gundê Qizilsûrê neya Qeleniyê warê kal û bava. Ez dixwazim kulamek ji Radyoya Êrêvanê pêşkêşî mêvanê xwe kim sa jî hemû temaşevana kim kulama Ker û Kulik Remetiyê apê Egît Egîtê Têcir ev kulama gotiye sa jî Şêx Mehmûdê, şêxê Dara Miraza, ew jî Radyoya Êrîvanê de kulama Ker û Kulik gotiye. Lê belê min xwest vê gavê ji warê kal û bava kulama Ker û Kulik pêşkêşî we kira. Ax de hewî wî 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 Ax de bira Emer axa xêrê nevîne de bira dergûşa kurîn berhemê zaxwe nebîne. Genim biçine zîwanê dewsê hilîne axdewê çawa xarziya berxala da digre dişîne. Ax notila derdekî bê derman e hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Ax de hewî wî Emer axa mesrefeke giran datîne êla kî kamilan dicivîne. Dewê fîncana qawê ser taxima zêrîn datîne. Divê kê fîncana qawê hilîne wê here bêcanê Erebstanê bîne perîşanê xwe ra bistîne hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Werdê go kero lao dilê min heke dilê min heke heylo lao dilê min heke dilê min heke Wezê nizani kulikê min ê meydanê tûçikê şeke kerî piştê vahî reveke hewî wî hewî wî şêrê min e zanin evîlanin hewî wî. Ax de hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Kero go dayê hane mi bihane herê dayê hane mi bihane. Ax de bes e mi kevan tenane min ê kevrê çeqmeqa te aniye koka birane. Min ê yekê şandiye seva lokmane sevane vêjin werdeka dê bê xwe ye bê xwe dane. Hewî wî hewî wî şêrê min e zanin ne bîlanin hewî wî. Pêşkêşî we. Gelî temaşavanê hêja bernama me îro ji gundê Qizilsûrê neya Qeleniyê mala apê mala apê Sultan da bernama me îro ser hev dihat. Bimînin xêr û xweşiyê de Û ez bêjim em xatirê xwe ji Qizilsûrê gundê Qizilsûrê we naxwazin, hêviya me bin heftêke dinê beşa dida dîsa mala apê Siltan de em ê pêşberî êkranê we bin. Bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameke dinê xatirê we. Ser çavan. Dîsa xema va ket me.